Di mijareke din de xelkên Qamişlo bi meşekê sedsaliya Peymana Lozanê şermezar kirin. Xelkên Qamişlo di bin dirûşma pêkanîna netewa demokratîk têkbirina Peymana Lozanê ye, bi meşeke girseyî sedsaliya Peymana Lozanê şermezar kirin. Meş bi beşdarbûna bi dehan kes ji xelkên Qamişlo ji çerxereya Sonî dest pê kir û heta bazara mezin a li naverasta bajêr dewam kir û li wir veguherî mîtîngê. Di mîtîngê de endama Encûmena Giştî ya PYD'ê Perwîn Yûsif axivî û behsa armanc û encamên xirab ên Peymana Lozanê li dijî gelê Kurd bi taybet û gelên herêmê bi giştî kir. Perwîn Yûsif got, Ev siyasetên dijberî gelan wê bi girêdana wan bi fikir û felsefeya netewa demokratîk a Rêber Abdullah Ocalan têk biçin. Her wiha bang li gelên herêmê kir ku têkoşîn û hevgirtina xwe mezin bikin. Dagorê li ber peymanên nû yên li dijî vîna gelan bikirin. Mîtîng bi dirûşmana ji Peymana Lozanê re bi dawî bû. Em bêvîne ji gelê xwe golê amade bibin.